Sîper maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şîran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Xortinûm tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Silavin zanyarî ji we re temaşevanên Peyv TV. Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev girtiyê berê siyasetmedar û nivîskarê Kurdistanî Îbrahîm Guruz. Mêvanê me îro yek ji şehîdên zindî ne, yên dîroka nû ya Kurdistanê ne. Ew di sala 1960an de li bajarê Mêrdînê hatiye dinyayê û ji sala 1979an ve bi navê xwe û dilê xwe tek çû nav xebata siyasî ya Kurdî. Çalakiyên wî siyasî ne tenê xebat bûn, lê belê biryar bûn ku bi awayekî metirsîdar jiyana xwe qurbanî kir. Di sala 1980 de ew hat girtin ji ber endamtiya xwe di Partiya Demokrata Kurdistanê ya li Tirkiyê de û di zîndanê Diyarbekirê de ku bi navê xwe Goristana Jiyanê tê zanîn ew 15 sal, şeş meh û 17 roj li ser rêya rastî û berxwedanê derbas kir. Piştî ku ji zîndanê derket ew vegeriya xebata siyasî bi hêviyeke nû. Tu bi xêr hatî mamosteyê hêja şehîdê zindî Îbrahîm Guruz. Gelek spasiya we dikim we vir îmkanê da me em bi riya we em em zindana Amedê çi bi serê me derbas bûye em ji gelê xwe pêşkêş dikin. Ez gelek spasiya we dikim û yekî kesêkî temaşayê temaşanê hêja silav û rêz. Mamosta destpêka hestbûna te ya siyasî çawa bû? Çi tişt bûbû sedemekî rasterast ji bo tu xebata Kurdî dest pê bikî di dawiya heftiyî de? Birayê Delal, vê çaxê Partiya Demokratê Kurdistan ya ê Başûr gelek bi pêş ketibû. Ev ev tesîra ser ser Kurdistana Bakur jî tesîrekî pir mezin da. Ez bi xwe ez hesinkar hesinkar bû. Yani karê min hesinkar bû û ciyekî ciyekî min mala xwe xwedî dikir û ciyekî jî min dibistan dixwend. Wexta me dibistan jî dixwest dixwend vêya hûn bizanibin ne ji bo ke em bibin doktor, em bibin muhendîs, em bibin doçent. Ji bo ku kar û barê me kar û barê xwe di nava xorta em dênin em xorta ji bo Kurd û Kurdistanê perwerde bikin. Niyeta me ev bû. Di 1979 ev pêşketin li Kurdistana Bakur gelekî şoreşgertî gelekî pêş ket. Bi wexta ku pêş ket ê me jî gelek ne ez tenê ku gelek Kurdistanî gelek hevalê me gelek gelek rêxistinê Kurdî ne rêxistina me tenê rêxistina Kurdî giş tevdekê bar û malê xwe û milkê xwe tişqeriyan û dest dest bi ser jiyana xwe ser şoreşgerî kirin. Ême jî vê vê çaxê Kurdistan ya ya Bakur hebû. Ji berê jê dibûn Partî Demokratê Tirkî tişkî nexweş e. Em naxwazin behsa Tirka bikin, behsa Îranê bikin. Em bêjin bi rastî Kurdê Rojava, Kurdê Bakur û Başûr û Rojhilat. Em vî halî bêjin daha çêtir e. Em naxwazin ewana bi ziman bi ziman bînin. Yanî em ê bi vî havî gerek vê ev gerek Kurd gerek wisa bikin. Îja wexta ku me kar û barê xwe bi dest bi siyasî kir ez 1980 ez ji dayik bûm. Ez Meşkînê Meşkînê bi deriyê Meşkînê jê dibêjin Meşkînê Qiziltepe, Girê Sor jê dibêjin Qoser jê dibêjin. Yanî gelek navê wê heye. Dê Tirk navê wê guherandin kirin Qiziltepe. Yanî Girê Sor. Bi tiştê rastî girê sor e. Îşa vê vê çaxê gelek şoreşger ger pêş ketin, em jî me me divistan dixwend, me jî got madem kî her kes kar û barê vê tiştî dike, tiştê rastî, tiştê çî ke bi bîr û bawerî bê şert û bê şirût em ketine nava nava Wexta ke em ketin nava rêxistinê, rêxistina me wisa bû, yanî ji xeynî rêxistinekî hemû rêxistin nêzîkî hev bûn, biryarekî pir xweş dabûn. Gotibû ê kesê di hêla çekdarî bi rêxistinê din şer bikin, ewana dijminê Kurdan e, rûn dixin ser ser xwarina dijmin. Ji ber vî havî bi vê terbiyê, bi vê exlaqê Partî Demokratîk Kurdistan Em wê terbiyê mezin bûn, bi wê exlaqê mezin bûn, bi wê civakê em mezin bûn. Terbiye hebû, exlaq hebû, exlaq hebû û bawerîkî hebû. Her me wexta me bi dest siyasî kir, kar kar û barê siyasî me kir, dijmin çavê wan li me bû. Wana ji berê hazirîkî hazirîkî mezin kiribû, projekî mezin kiribû wê Kurda çawa rêxistina Kurdî bifetisînin. Ji ber vê havê plan û proj proja xwe kirin û eskerî hate çikê 1980 eskerî dest avêt hikûmetê û gelek 2000 û tenê 2500 xortê Kurd xistin zîndana Amedê. Zîndana Amedê wexta ke xistin zîndana Amedê tenê aveya dijmin çar perçê çar perçê Kurdistanê çi dikin vana hayê wan ji hev heye û alî ji hevdû jî alîkar dibin. Melekane vê bêje di 1946 47 wexta Muxebet Cumhuriyetê Kurdî wexta ke bi zor bi quwet ser wana însana hatin Qadî Muhammed û gelekî însanê bi qedr û qîmet li meydana Çarçera meydana bajara Kurdistanê Muxabatê li vê derê wana bi dar xistin. Wana gotin çawa vana vana li vê derê kişxwe kirin paytext, em ê li paytextê wan em ê wan ceza bikin. Îja vana ev nimûna ya tirka jî eyn bi vî havî kirin got madem kî rêxistina kurdî giş tevdekî paytextê Kurdistana Bakur Amed bi, em ê jî wana têkin zîndanê Amedê, yek em ê bibêjin kurd tune, Kurdistan tune yê bi 2500 xorta wexta ke derke ber televîzyonê di mehkemeyê bibêje kurd tune, Kurdistan tune yê û em çete ne, em lêbirûna xwe ji tirka dixwazin bi vî havî bi Ê ku bîr û bariya wê li Kurdistanê hebe vana wê bîr û bariyan bişkê û em ê em ê armanca em ê werin ser armancê xwe. Îja wexta em hatin zîndana zîndana Amedê di destpêkê de bi rastî rêxistinê me ê Kurda ez yekê noka şevdû ve naqetînim ez ê bi tevayî çawa em karin tecrûbakê mezin bidin xortên nuh. Ê însanê kesê ke têke zîndanê em ê çawa tecrûbakê mezin bidin wan. Bi rastî rêxistina kurdî bi neyartiyê hevdû kiribûn, ji devla ku dostanî bi hev re bikin dijminatî kiribûn. Ê kiribû tenê rêxistinekê, ez navê nadim ji xwe her kes dizane. Bi gelek rêxistina kurda însana kete xwîna xwîna rêxistina kurda, ji gelek însana kuştin. Bi rastî siyaseta wan ne siyaseta bi ser navê Kurda li Kurdistanê bikin, ew tiştekî cuda ye. Wexta em ketin hepsê jî ji dewla ke em di berî dijmin em serhildanekî bikin, em tiştê xweş bikin, em xwe azad bikin, rêx li zindana Amedê tiştê xerab hatiye kirin, dijminatî li zindana Amedê jî eynî dijminatî çêbû û îtîfaqa ji dewla ke em bi hev re bikin, em azad bin ji bo ke em karibin heya ke heya ke em bên berdan aya an jî heya ke me bi dar xin, heya ke me ceza bikin, gerek em tekilê xwe bi hevdû re baş bikin. Lê mixabil ev nehat kirin, me neyartî kir, nehatî kir bi hevdû re. Îja ev dijminê me jî xwînxar e û zanik zanibû lê neqebêna rêxistina Kurda tiştêkî xerabî hebû di nav neqebêna wan de. Wana jî got ça vana ketine hevdû em ê jî di zindana a zindana Amedê em ê Kurd û Kurdistaniyê bi van xortê xortê 2500 însana em ê wan derxînin televîzyona, em ê derxînin radyoa, di mehkema de em ê ji wan re bibêjin Kurd tune Kurdistan tune ye. Ev xeletîkî mezin çêbû lê belê rica û hêvî dikim ji ana ka pê zan heps û zîndan wê ji me re bibe cennet heya ke Kurdistan bêje. Çima? Çimkî em ketine rewşekî pir mezin yanî ji dewla ku çar perçê perçê Kurdistan ji bo ku em azadiya xwe ji bo serxwebûnê ji bo federasyonê em tiştî bixwazin lê mixabin îro em hatine nuqtakê mezin Kurdistana Bakur em hatin nuqtakî pir xerab pir xerab wê dîsê heps û zîndan wê tije bibe. Ez ji xortar dibêjim ez rica hêvî ji we dikim. Rêxistinê Kurdê zaten hin dikin bibin yek wexta hûn nebin yek bi rastî em ê herin yek bi yek. Ev tiştê rastî ye. Dest ji serokbûnê biqerin. Hûn wexta hûn bibêjin em Kurd in, em Kurdistanî ne, van rêxistina dest ji her tiştî biqerin, seroktî biqerin, em ê ji qoltuqa bihêlin, em bêjin em xwediyê kursî nebin. Ev rêxistina Kurda wexta gava bibin yek, ez bawer dikim em karin em karin li Kurdistanê tiştna bikin. Ji bo ji bo vî havî kar û barê Wê banga yekîtiyê, tu banga yekîtiyê tu dibêjî di nav rêxistinên Kurdî tu Tu PKK jî bang eynî wê bangê tu jê re jî dibêjî lê tu tu ji dervayî dervayî rêxistina PKK tu bang didî wan rêxistinên Kurdî ji dervayî PKK lê tu PKK jî dikî nav wan hêza ku banga yekîtiyê banga wan dikî û yekîtiyê. Na ez PKK ez PKK cuda dikim êk di nava PKK însanê welatparêz hene însanêk qehreman hene însanêk însanêk ki şehîd her malekî şehîd dayî di her malekî Zîndaniyekî heye ê kesê ke nizane Abdullah Ocalan di çi halî de ye waya wiya bi çi riyayê dixwaze Lozanê dua bike. Di nava pkk însanê gelek qehreman hene, gelek însan hene. Ez banga wan ji wana jî dikim. Ez dibêjim ev tiştekî îxanetekî mezin di pêşiya Kurda de ye. Ji ber vî havî gerek rêxistinê Kurda û di êk neqevê pkk kar dikin. Zanebûna vê nizanin. Ez rica û ji hêvî ji wan dikim. Ave dixwazin Lozanê di dua bikin, gerek rêxistina Kurdî û însanê kesê ki dilxwestê paqij navê PKK'ê hebin, gerek van tiştana bizanibin û gerek bibin yek. Ez vêna difikirim birayê delal. Û ez ê bim ser zindana Amedê. Zindana Amedê bi rastî wexta ku verê çêbû dewlet got çawa vana rêxistin ketine nav hevdû em ê jî polîtîka xwe ê me xistibû pêşiya xwe em ê ser ferqan xortana daynin. Îja Pirsên ez ê di derbarê zîndana Amedê min pirs amade kirine. Ez hez dikim tu bersivê van pirsan yekû yekû bidî. Dewsa ku em bibin tu biaxivî ji bo careke din pirsa dubare nekin û bersiva jî dubare nekin. Ji me re qala dema tu hatî girtin bike sala 1980. Çawa hatî girtin û tu li ku derê bûyî? Belê. Bira 1980 ez hevalê me ji me re gotin herin rojekê herin mala xwe serê xwe bişiyon tedî ême were yê. Em heftakê deh roja 15 roja em li mala hevalê hevdû diman yanê ji ber ku li me digeriyan. Ew roja jî ez çûm malê sane wexta gava ez çûm malê Dayika min hat got tedî ji min re got got kurê min ka were xwarina xwe bixwe serê xwe bişon dizane. Em li mal man nêzîka heya 45 deqe ez karim bibêjim dora mala me girtin. Bi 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 es bi çikê bi es dora me girtin û ji min re gotin teslîm bibe. Min jî ji xwe êm em teslîm bûn ba me qanûna me tune ye em teslîm nabin. Wê çaxê ji ber ke noka sal jê derbas bûye ez dibêjim debançak min hebû. Min demança xwe da ca xwe noka ca min jî wefat kirî ji ber vê ez dibêjim nana min nedigot heya noka ez nû dibêjim. Min demança min jî emanet bû ji merevê me mala mala Silo Şido dabû min. Ew min jî got min diyarî dabû min. Min jî got wexta gava ke kar û barê me pê xelas bibe me bidin te. Navê wî Silo Şido yê. Mala min ew jî rehmet bûyê. Mala wî 1000 cayê ava be. Çe dabû. Min ji ca xwe re gotibû min got yadê wexta ez bêm kirtin ev devança me here bigihêjin Silo Şido re. Ca min jî eyne weka min kir. Min devança xwe veşart. Min nikarîbû ez êrîşî wan bikim. Wexta ez min êrîşî wan bikiraya ji xwe aîla min tevdekê bi îmha bikirana. Ji ber vê havê min ji xwe min xwe xist xewê û hatin derî derî vekirin. Wexta derî vekirin ca min çû derî vekir. Got ka ka kurê te ku karê te kurê te kuî ka ji min re bibêje. Bila devança xwe derxîne bila keleşnîkova derxîne. Got kurê min bir radikeve ne keleşkov pê re ye û ne devançe pê re ye. Îca esker got na mereqa neke em ê em ê wê wextan bibin qereqolê wê ciyê sîlaha jî bibêje wê çi bêje wê li xwe bi kur kur bibe. Mereqa neke. Li mala me geriyan. Ser ser û bin ser er û bin bin kirin. Tiştekî nehiştin li malê. Yanî weke dijminekî yekê têkeve nava malê talan bike bi vî havî kirin û tiştekî peyda peyda nekirin. Îca ca min got xêr e çi hûn ê bibin ku? Ji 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 ca min re gotin mereqa neke. Em ê bibin qereqolê saetekî din em ê vegerên malê. Ê ji xwe me jî zanîbû derewa dikin. Wê me bigirin dû û dirêj em ê zîndanê bînin. Ji xwe me van tiştana me zanîbû me xwe gorî wî jî hazir kiribû. Min ji ca xwe re got, min got min got dayê rakeve ez ê rojekî vegerim. Û mixabil ev roja ji bo 15 salî. Îja wexta ke min hatine girtin îşkencekî mezin bi me kirî, şahidê min jî heye, ne ez bi tenê, ew jî ciranê me yê ciranê me hebû, navê wî di pirtûkê min nivîsandiye. Hînê em ne hînê di hundirê erebê de ne, hîn tedî hûn jê re dibêjin bi kurmancî dibêjin bi xêr hatin. Lêdanê bi me kirin, zaten min hewce nake ez bibêjim, ez û ciranê me me perçe kirin, ne ê me tenê, kîjan kurd girtibin berê gi bibin bibin çîkê binçav, Li vê derê wan perçe dikin, bêhal dimînin û dikevin. Me jî em hatin em hatin çîkê ya 35 roja îşkence bi min kirin. Got li xwe bi kur bibe ka sîlehê te danî kî dekê. Polîsekî ji min got ku min te bi keleşkov dîtiye. Zane? Ê min got baş e. Te min bi keleşkov dît çima te min te min negirt? Got quweta me tune bû me bigirin. Ê min got madem ku ez mehkemê ez ê Qofa madem ki dibêje Keleşkov pê re bû, ez ê ji hakim re bêjim a Keleşkov te dibêje bi destê min de bû çima min negirtin? Demek ki hûn derewa dikin. Ne sîleh bi destê min de ye ne wir di nevê de. Û piştî vê me birin mehkemê bê îfade me ji jor de mehkemê de biryar hatiye stendin kîjan însanê xortê bê girtin navê wan hebû û me birin me xistin zîndana Amedê. Îja wexta ku me xistin zîndana Amedê weka min ji te ez ji we re dibêjim her tişt hazir kiribûn. Her cihê lêdanê, cihê însanê kesê ku bixeniqînin, însanê kesê ku te'del wan bikin, heşê hazir ji bo ku însana têxin nava guyê heşê hazir di sî û tedî jê re dibêjin sî û pênca di taliyê hucrê wana xulakê çi kiribûn nav wê heşê hazir gu xistin heşê hazir Gû xistibûn, mîz bûn û tiştê pîs bûn, însanekî girtî dianîn wana diavêtin nava wê, bi zorê dixistin nava gwî û digotin serê xwe bişon bi vî havî. Eziyetekî mezin ji destpêkê di zîndana de dest pê dikir. Îja roja ke îlîdan bi me kirin, ne gotin ev ya PKK-lî yê, ne got viya viya Partiya Demokratîk Kurdistanê, ne got KUK, ne got Rizgarî, ne got Kawayî, ne Azgarî ye. Tu ferqa tu ferqa rêxistinî û însane nekirin. Kî bibêje ferq kirine ez ez ser bi rastî ez dibêjim gelek kurd jî pirtûka min xwendî fikra xwe nivîsandî derheqê wê de derewa dike. Tu ferq nexistî tu kurd bi bes e û ji me re digotin tu yezîdî bi Em li hember we yê. Tu Misliman bi, tu Elewî bi, tu Sûnî bi, tu Kurd bi, em dijî Kurdan in. Tu hûn çi bin? Hûn Misliman bin, Mislimantiya we qebûl nakin. Hûn Yezîdî bin, Yezîdîbûna we em qebûl nakin. Hûn Elewî bin, em qebûl nakin. Ji ber ku hûn Kurd in. Di destpêkê. Û ku ji ber vî havî hûn ê em em ê wisa bi serê we bikin, hûn ê Kurdiya xwe jî li vir wenda bikin, hûn ê li xwe min Kurd bin. Ev polîtîka dewletê bû. Esad Oktay Yildiran wexta ku bi vî havî îşkence ewil dêst pê kir, ez karim bi kinasî bibêjim dixwaze an jî dixwaze pirs bike. Tu çawa dixwazî? Belê mamosta. Niha ez dixwazim bizanibim, Zîndana Amedê bi navê xwe wekî Goristana Jiyanê tê zanîn. Gelo cudahiya xwe ji zîndanên din çi ye? Zîndana Zîndana Amedê û zîndanê din ferqa wê çi ye birayê delal? Wisa kiribûn zîndanê, tu nikare tekilî bi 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 qowişa dinê tekilî deyne. Yek. Dîwarekî xistibûn xistibûn neqebêna neqebêna qowişa kes kesî nedidît. Û ême qowişa ki me me xistine navê wî 21 qowişa 21ê ne polîtîka ki dewlet bizanebû me xistin vê derê tesadufî bû. Hinek ez karim bibêjim ez derewa bikim ez karim bêjim na rêxistina kûkê rêxistina Partî Demokratê Kurdistanê bi zanebûn xistin vê dekê ez wer bibêjim ez heqaretî însanê 2500 Kurd ez dikim. Tesadufî me xistibûn di ciyekî em nikarin teklîf kes bikin. Em bi dîwar tenê em karin biştexilin. Wekî din em kes nikarî biştexilin. Kirinekî cudayê bûna cudabûna a Amedê û hepsa din gelek gelek ferqe heye. Çi ferqa wê heye? Em ji hevdû cuda ne. Kes kesî na qowûş qowûşa kesî nabîne. Ez çawa ji te re bêjim? Tu nikarî xeberekî ji malê re bişîne. Û tu nik kesekî di bi hemberî qowûşa wan tu nikarî bi wan re biştexile ji ber ku leşker 24 saet ji pace li me li me de ne rê. Ji wexta ku hûn ez em bibihîsîn hûn tekilê xwe bi qowûşa din deynin em ê we perçe perçe bikin. Û bi rastî jî carna ku em neştexilîn digot we hûn ştexilîne dihatin Hemû êkê kiştexilî ji xwe dernakeve. Wana giş tevdekê bê perçe perçe bi dara bi dara bi jopa û bi bi zincîra me diketin û me bê me bê quwet dihiştin. Îja wexta gava ke zîndaneke wisa kiribûn û ji xeynî vê jî çik çêkiribûn hucre jêr dibêjin ê din cê em karin bibêjin zîndan em kê bêjin. Ew zîndan ava vê suretê ser pirtûka min heye ya pirtûka min ya dinê. 10 çikin 10 qate çar qate di her qatekî kanin 100 kesî deynin vê derê 400 kes dikevê navê dikê û 36 jî 400 însan dikevê yanî 800 însan zîndan bû di dest pê lê belê piştî wexta lêdan û îşkence dest pê kir heta zîndan û qowûşa ferqa wê tune bû. Îja ji mer kiribû heps, ji mer derket ji hepsbûnê derket bû zîndan. Mamosta ez çêk şa bêjim hêja. Dema ewqas hijmar dema ew dema tu tê îşkencekirin bi grûpekê bi komekê wisa azarî bi te ne sivik e ku em bêjin wilo tu bi tenê bî û tu îşkenceyê bixwî. Yan tu lêdanê. Na na ne ez bi tenê bira. Roja roja leşkerî biryar stend jor de. 2000 2000 çend qowûşa wê heye nêzîka 20 25 26 qowûş hebûn. Ji bo tu bizanibe. Eynî roj, eynî deqa zanin ez dixwazim ser vê nebêjim. Ev tişkî girîng çêbûye ez ê vê bibêjim. Eynî deqa hemû giştedekî zîndana Amedê di eynî deqa di eynî eynî şikê de îşkence bi li gişa kirin. Yani wana gotin hûn ê tiştêke em ê ji wer bibêjin biryara me em tiştî wer bêjin gore bi a me bikin. Em bi a wan bikira jî me nekira jî wana di serê xwe xistibûn ewil wê li me din. Wê wê me perçe bikin wek întîqam e. Jê dibêjin heyfa xwe ji me bistînin. Heyfa me êk derve me şoreşgerî kir. Ne me tenê hemû rêxistina Kurda îşkencekî mezin mezin me kirin. Û li Îşkence me me kirin ne yekî her ji bo şexsekî şexsekî çar çar leşker diket bi me diketin. Îja qowûşa giş tevdekê li ewê cêk em derdiketin hewşê jêr dibêjim bi tirkî jêr dibên hewalandirma bi kurdî dibêjin hewşê. Belê belê. Yek hewşê bi xwîn tije bû û di banî de tedî min got ji min gotî min got di zîndana Amedê kevok ji hêlîna xwe koç bûyî ez dixwazim bersîvayê bi kenasî bidim ji bo çi min wer nivîsandî bi rastî tiştêke ez dibêjim rast e û şahidê me jî gelek heye. Li banî tedî bi tirkî dibêje ji bo ku hinek kurdî me tirkî fehm nakin ez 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 rica ji wan dikim bi tirkî dibêje çati Bi kurmancî jî weka min ji te re got banî. Di banî de kew hebûn. Kewê kewê xwe hêlînê wan hebû. Roja ke. Li Medan bawer bike ne derew e, bawer bike. Ew kew hêlîna xwe berdan weka ji ji leşkera bibêje hûn îşkence bi wan dikin em jî hêlîna xwe berdidin em em koç dibin. Û heya çar sala bawer bike li banî de kewok me nedît. Kew wenda bûn. Di 1983 wexta roj serhildana hemû rêxi hemû Kurda çêbû, em nêvî azad bûn wê çaxê me kew dît. Kew ji Tirka bi rastî bi zulmkara weka dibêje ev xortê ciwan we li wan da em jî em jî vê tiştî em qebûl nakin, em hêlîna xwe berdidin û piştî ku em nîv azad bûn kew me kew dît bira. Te kerem ke. Belê mamosta ji me re behsa coreyên azarkirinê bide. Coreyên lêdanê. Belê. Lêdan bi çi rengî bûn? Belê. Lêdanê gelê her tiştê mezin awa ez dibêjim wexta ku ez dibêjim ez bibêjim jî weka dîsa ez dêşim lê belê ji bo gelê me em biêşin jî mişkile çênabe. Bira bira nikarîbû parasta. Heval heval nikarîbû parasta. Kur bavê xwe nikarîbû parasta. Rêxistina Kurda kesekî kes nikarîbû parasta. Ji ber ku li ber çavê me li li hevalê me didan. Em bi xwe giş tevdek êş xwer dibêje ez Kurd im. Em giş tevdekê sûcdar in. Em sûcdarê hevalê xwe ne. Em sûcdarê şehîdê xwe ne. Lê yek me efû bike, me îxanet nekiriye, me Kurd û Kurdistan me nefirotiye, me dîs berxwe daye, ama ew berxwedan jî ge em bimirin, em ê deyndar bimirin. Ev ne gotina min e, gotina însanê ke şehîd kî ketine, ji Kemal Pîr bigire, Durmuş bigire, însanê kesê ke bi bi îşkence kuştine Necmetîn Büyükkaya bigire, ji gelek însanê şehîdê me li zîndanê Amedê me viya digot. Me bawer nedikir em derkevin derve, lê belê wexta ke em derkevin derve kî bifilite wê ji me êşê me tiştêk me li Amedê me kişandiye, me soz da şehîdê xwe, me got em derkevin yek ji me azad be em ê zîndana Amedê em ê ji dinyayê giş tevdekê em ê belav bikin. A veya çîk bûye. Ê me wexta em ketine zîndanê em xort bûn. Erê em hindik tiştna me dizanîbû lê belê quweta me ê mezin me distend ji bav û karê ve bû. Ji Qadî Muhemed, Şêx Seîd, Seyîd Riza rehmetî Mele Mustafa Berzanî. Çawa wana wana di hemberî dijmin Çika xwe netewandine, dustiyê xwe netewandine. Me jî got em ê ji bo Kurdistanê em ê jî em dustiyê xwe xwar nakin. Bav û kalê me çi kirine em ê jî wa bikin û me berxwedana zîndana Amedê me me dest me dest bi gelekî berxwedan hat hatine çê çêbûyî. Em berxwedanê herî mezin 1983 yê. Îja lêxistin çawa bû birayê delal? Yek Ez bi yekê dikarim ez deh bi deh 15 heba bibêjim ji bo hûn bizanibin. Yeka ewil pir zor e li hemberî hevalê te de derxîne. Ji xwe gişa dixin, yekî derdixînin, çavê xwe dibînin, hevalê te lingê wî radikin radikin hewa, wî wî didin dîwêr, lingê du heb esker lingê wî digirin û bi jopa bi qelasa bi wan dikeve. Ew yek yanî ji bo hûn bizanib yek yek. Ê du da heşê hazir. Hevalê me ne êmek tenê rêxistina me kurd ez dibêjim. Ama hinek ji xwe re dikin siyaset rêxistina ji xwe re dikin bi 2500 xortê xortê civan bi çiki dikin alet alet dikin siyaset. Ez alet siyaset nakim ez kurd im ez ê ser kurditiyê bibe axivim ne ser rêxistina. Îja wana derdixistin çîkê heşê hazir benekî digirtin, benekî dixistin hûn cê hûn dizanin û ji wir de jor de yek radikirin. Wexta radikirin zan qîra însana û êşa însana mere nikare tiştekî bibê bibêje. Ev ê ê dua tiştê xirab. Ê sisiya ê sisiya wexta ke em derdikevin derdikevin derve li me didin û eskera pêl pêl me dikin bi sed kesana li pişta me siwar dibin zane li me didin heya ke em. Em ji hal bikevin heya ku xwîn li vê rê tije xwîn tije bibe û me me dibirin qowişa me. Du sê heb esker diket bi destê me me dibirin qowişa me. Ne ê me tenê 2500 Kurd wisa hatine cîkê. Ne rêxistinekî ye. Hinekî dibêjin dibêje rêxistina me wisa kiriye ser me hatine. Na xêr. Kî were bibêje ez jî bibêjim rêxistina me bike ez dewa dikim. Ama wexta ku tu Kurd be tu bi rastî dilsoj be tê bibêje 2500 xortê me bi vî havî îşkence bi wan kirine. Ez nikarim noka bi xwîna şehîda bikevim. Ez karim bibêjim rêxistina me wisa yê ême were Partiya Demokratîk Kurdistanê Tirk Partiya Kurdistanê Demokratîk Kurdî ya ku kê wisa kiriye û ê din berq we nedane bi vî havî dikim. Ez heqaretê 2500 însan însana dikim. Lê belê tiştê rastî ne wisa bû. Tiştê rastî li li vê dekê li zîndana Amedê lêdan li her kesî dikirin, ferqa Kurda nedikirin. Ferqa Mislimana, Yezîdî bi çi bi ferq nedikirin. Digot hûn dujmin in, em ê we biqelînin. Belê mamosta weke yase ji wa re em bêjin ji ji kesên zîndanvan re rê vekirî bû bi kuştinê bike yanî wî girtîgehî wî girtiyî bikujê. Belê. Noka birayê dala noka gelek însan hate kuştin ji bo tu bizanibe. Îja ji ber neqebêna neqebêna dewleta Tirk şermeze kirin îja ji dewla ke wan însana bikujin rêkî din xistin pêşiya xwe. Got em ê li wan din em ê bi têra wan li wan din û em ê wan derxînin mehkemê û em ê derxînin televîzyona li xwe kur bibe ji kuştinê baştir e. Ev polîtîkak dewletê bû û gelek însanê me kuştin û ê xwe şewitandin şehîd şehîdê ne PKK yê şehîdê Kurda ye. Ez bi vî mesele bi vî havî nanerim. Li vê derê ê kesê ku xwe şewitandin ne biryarê lêxistinê xwe şewitandine. Ê ku hatine kuştin ne biryare vana dîtin kî zilm û zorê li hevalê wan dikirin. Dixwestin digotin ê ku xwe şehîd kirin rêxistin ji wan nebo xwe bişewitînin. Kî viya bibêje ew vana heqaretî wan însana dikin. Wan însana lê nerî ku însana dikujin, însana însana dikujin û dixwazin wan bi kur bigînin, wan însana bi devê xwe gotin em êrîşî dewleta Tirk li ser hevalê me yê, em xwe feda dikin ji boyî ku hevalê me azad bin. Ne ew tenê, gelek hey tiştna heye. Di nav me de jî çêbûye. Ez nikarim bixwazim bibêjim. Noka ez ser xwe bibêjim wê gel bibêje ev însana dixwaze çawa me re bibêje kirina xwe ji însana re bibêje. Ez nabêjim lê belê gelek însan întîhar kirin, gelek însan kuştin, ê însanê dikuştin jî dihatin digotin aveya ya ji derenceka ketiye an jî derketî cihê şor ra ketiye ji wir de miriye. Helbukî ne wisa ye. Esad Oktay Yildiran û dewlet ev Esad Oktay Yildiran ji hêla dewletê perwerde kiribû ça karibe van însana wenda bikin. Niyeta wan ew bû. Û me me bawer nedikir em yek bifilitin. Bi rastî min bawer nedikir ke ez zîndanê derkevim. Me gişt tevdekî xwe hazir kiribû ji mirinê, ji mirinê. Çawa ji bo tu bizanibe? Me got em xort in. Ya bikevin dilepê wan. Ji xwe me bikujin. Lê belê em rêxistina xwe, gelê xwe, malbata xwe gerek em ustiyê wan xwar negerin. Em layiqî gelê xwe bin, em layiqî Kurd bûn û Kurdistanê bin. Wexta em şehîd kevin wê gelê me bizanibe me ji bo doza Kurdistanê em mirine. Ez vê ya dixwazim ê kesê ke şehîd bûne, ê ke aîla wan deng neçûne, bi rastî mesaja ha însanê me giş tevdekê ev bû, digotin em Kurd in, em soz didin, sonda mirinê em didin, em li vê derê em ji bo neyar neyara em teslîm nabin. Bi vî havî yanî ez karim vê mesajê bidim. Gelo di nava wan leşkeran de hin bi koka xwe Kurd bûn yên we li we dabûn hemî Tirk bûn lê piranî wan sîxurê dewletê bi xwe bi eslê xwe Kurd bûn. Birayê delal ez ê mînakî bidim te ji xwe vê gelekî te siwalekî pir xweş bû. Spasiya te dikim. Di neqebêna wan ew di destpêkê de weka tiştê te dibêjî navan Kurd jî hebû û Tirk jî hebûn bi berê berê berêkê xwe perwerde bi vî havî me kirin yanî hatin Kurd jî di nav wan nebû û Tirk jî di nav wan nebû. Piştî vê wexta ku Esad Oktay Yildiran hat û pê ve kîjanê xwînmij be, dijminê Kurda be ji xwe re komekî çêkir, bi wê komê rabû êrîşî zîndana kirin. Ez karim mînakê biçûk bi me ê te Kurd dîtiye êgil me daye. Birayê delal. Wexta ez zîndanê derketim bi kinasî ez ê dirêj nakim, min pirtûk heye. Yekî Kurd el cîkî rûniştibûm, Min ê nerî bala wî li min e, wicihê min nere wek kafeterya. Ez çay vedixwim. Li min nerî, li min nerî goz te nas dikim. Esker bû. Êk lêdan me kiriye. Min got ya min jî ez jî fikirî min got ya zindanekî tedî ez gelekî zindan geriya me me sirgûn kiribû nêzîka deh zindana ji xeynî Amedê, Ankara, Îstanbul, Çanakkale, Bursa gelek gelek hepsê nêzîka 11 hepsa ez gerandim. Ji ber vî havî min got ez bawer dikim ev însana min nas dike. Bi vî havî ez fikirîm. Ku tu ne İbrahim Göroz e, wexta ku İbrahim Göroz benî çıkî. Min got berî, min got tu kum nas dike. Got ji te re bêjim. Got belkî nuka ji te re bêjim tu ne însanekî zana baye tê me bikuştaya. Ya jî ev di vê vê çîkê de di vê qehwê de xortê Kurd hene tê wana bibêje wî perçe perçe bike. Lê be ez zanim însanekî tizane ye, însanê kesê ku zulm dîtiye zulmê bi kesî nake. Ez ê mesela çîroka xwe ji te re bêjim. Ku hûn li li zîndana Naziliyê bûye Tirka. Ez jî vê terê ez leşker bûm. Hat leşker komutanê me tedî ser bi Kurdî ez pêşim navê bi pir pir pira mezin hatin ji me re gotin hûn ê di filan filan ciyê însan henin hûn ê bi lêdanê wan ê hûn ê bibin bibin zîndanê. Hûn nebin em ê leşkeriya xwe bişewitînin û em ê tiştekî mezin bi serê we bînin. Got wê çaxê min û te û hevalkê me navê wî Memecan Azbayê ew jî dirêj e qama wî dirêj e got dirêj ama navê wî neda got navê te di çika min dima di bîra min dima û ez dixwazim lêborînekê ji te dixwazim min li te daye lê belê tu bizanibe ki wexta ke min li te dabû min zanîbû hûn Kurd in dilê min ser we êşiya û nika ez bi xwe ez xewna xwe dibînim, ez nikarim xwe efû bikim, weke însanekî ez dîn dîn bûme, ez dixwazim tu min efû bike ez karim ji vê ezabê xelas bibim. Pirtûkê heye, min jî got tamam, ka ji min re bêje te çi kiriye, te çi kiriye, te çawa kiriye, bi çi havî, tu kîjan leşkera nas bike, navê wan eşkere bike. Zane, di pirtûkê min nivîsandî, wexta ez naxwazim vê dirêj bikim çimkî vê programa saetekî ye. Belê, ez ê cuda bihêlim. Dekerim ki. Mamosta. Jiyan di zindanê de çawa ye? Hin kes hişê xwe winda dikin bi bi hukmê lêdanê û hin jî dikarin hişê xwe biparêzin. Sedema vê yekê sebaret e vedigere çi gelo? Belê. Bine birayê delal. Ez ji te re vê bêjim. Bi rastî ez dibêjim. Wexta ke ê me li me li dan û çi hawî em ser ligaman. Ji ber ku bîr û baweriya me bi Kurdistanê hebû. Û her her hevalkî me, ez dibêjim, ez gelayî dibêjim ha, gelayî ew ê ku kesê ku 2500 însan ketibû zindanê. Her şexsekî psîkolog bû. Her şexsekî. Her şexsekî ewqat bû. Her şexsekî yanê bi her hawî xwe perwerde kiribû. Ji bo ji bo vê tiştî. Quweta me mezin ege em den em dîn nebûn bi bî bawerî bû. Nayê wê manê êge hevalê me neqebêna me dîn bûyî ne bawerî bû. Na. Ez heqaretî însana nakim. Hevalê me jî dîn bûn, êg hişê xwe winda kirin jî henin. Lê belê ew hevalê me giş tevdekê ya tiştek li serê wan ket, bi dara serê wan ketiye, bi dûv û dirêj însanê dîn jî çêbûn, însanê seqet jî bûn, seqet jî bûn, însanê nexweş ketin, nexweşiyê, nexweşiyê bi tirkî dibêjin bi kurdê sûrî dibêjin celta dibêjin, bi tirkî dibêjin kanser. Gelek hevalê me bi wê êşa ketinê. Û Esad Oktay Yildiran gotibû hûn derkevin 10 sal emrê we nabe. Hûn ê bi nexweş bikevin. Ji ber ku îlac didan me. Dixistin nava xwarinê û îlaca ser me dixebitandin. Em bûbûn weke laboratuarekî. Ji ber vê havî gelek hevalê me, ez behsa xwe nakim, bi tevayî ez dibêjim, ê hevalê me kanser çêbû, kanser çi cih dibêjin celta bûn, ê bi dilê xwe emeliyat bûn, jimara wan ne hindik e. Ez karim bibêjim bi 50 heb însan hevalê me di zîndan derketin û nexweşiyê nexweşiyê giran bi zorê filitîn. Yani êke tiştêke bîr û baweriya me hebû ev bû em dîn nebûn û di nav me de jî hevalê me jî me henek bi hevdûr dikir. Me digot dijmin e bira me henekê xwe bi wexta em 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 bi xwe xwe dima me digot bira dijmin e çi bike bi minet e em ê jî em ê bi rûyê spî em ê derkevin derve. Bi vî halî. Belê mamosta, dibêje mirov mirovê dikeve zîndanê ewqas sal dibe gelo çiqas jî jî. Belê mamosta, tu dengê min dibîsî? Belê. Belê. Mamosta çiqas mirov ji zîndanê der dimîne bi salan, dema derdikeve zîndan jê dernakeve. Her dimîne di wê zîndanê de. Sebaret te vê yekê tu çawa dibînî? Niha gelo te her tiştî di çarçoveyê vê pirtûkê de gotiye lê hîn Bi ribê wê hîn te negotiye yanî. Yanî te hîn gelek tiştin di hizrê te de mane hîn tu dixwazî behsa wê bikî. Noka birayê delal ez ji ber tişkî bêjim tiştek bi serê me derbas bû hevalê me ji Kurdistanê li me geriyan û hevalê me ji Fransa li me geriyan gelek însana gotine tiştekî tu bi serê xwe derbas bûyî çima te vê li pirtûkê nenivîsandiye ez naxwazim însan bibêje pesla xwe dide lê belê girîng e ji min gotin wexta tu derkevî vê programê gelek diviya bibêje yanî tecrûbakî mezin e însanê me kare jê ji vê tecrûba tecrûbe bistîne. Di destpêkê de wexta ge vana dewlet ser min dihatin digotin li xwe kur bibe û êk bavê te kuştiye tê li ser wan kur tê îfade ser wan bide û di nava îdaname me jî tiştekî hatiye nivîsandin bi vê havî jî gelek ser me hatin ku tê çima êrîşî te kirine yek û demekî di nava rêxistinekî cîkî te endamekî yê. Lê belê ez bi xwe bi rastî ez ne endamê vê rêxistinê bûm. Ez ez bi xwe ez ez karim vêna bêjim ez şervanê vê rêxistinê bûm. Em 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 weka pêşmerge me kar dikir. Yanî me me xwe feda kiribû ji welatî. Ne ez tenê hevalê me giş tevdekê wisa eynî bû. Îja di destpêkê de wexta ku hat ser me hatin min got ez çawa xwe ji wek şexsî ez çawa xwe ji lepê Esad Oktay Yildiran xelas bikim. Ez fikirîm, min got berxwedan gerek çêbibe ya an jî gerek însana xwe bikuje, gerek tiştekî bike ku merek xwe ji wan xelas bibe. Min destpêkê de tiştekî min kir, erê çîk bû, weka ez xwe xelas dikim, tiştekî ne xerab bû, lê bi wexta mere bi tevayiyê serhildanekî bike tiştekî xweş bû. Îja min jî rabû, min got Îbrahîm, ez rûyê xwe ez rûreş nakim, ji bo Kurda, ji bo Kurdistanê, ji bo malbata malbata min, ji bo navê min ez gerek tişt nabikim. Hata bîra min min got ez ê vî hawî ez ê xwe afwan. Min got ez ê vî hawî xwe xelas bikim. Ez ê xwe bavim dîntiyê. Wekî din çara wê ez nikarim xelas bibim di lepê wan de. Ya ez ê bimirim ya ez ê ez ê tiştekî bînim ez ê xwe dalqînim ya ez ê em bêjin ki tiştekî hestinekî tişkî bînim ez xwe ez xwe bikujim. Yanî kuştin min xistibû serê xwe. Min jî rabû min got ez ê berê her tiştî xwe dîn bikim. Ewil bela havalê min bizanibe ez dîn im û dewlet jî bela bizanibe ez dîn im wê çaxê dej min biqerim. Min jî rabû di hevalê me hene şahid hîn nemirine. Ez ê navê yekî bidim ê dinê jî ez navê wî bi pirayîn nadim ji ber ku li Kurdistanê yê. Hevalkî me navê me yê navê ewil û ê dinê ê dinê hevalê me jî ê dinê jî navê bi herfa ez gerek ez ez bidim. Navê wî jî ji min re gotin wana zanin van tiştana. Ez nikarim navê wan bidim. Belkî ji wan mişkile çê bibim. Îja hevalkê min hatin wexta hat ji bo ku min bawer bibe weka destê xwe min got weka însana dikujim. Îja ew heval got te çend heb kuştiye? Zane ji bo xwe dîn xwe vê dîntiya min got meşe here serê min. Û yekî hevalkî navê Sey, heyfa herfa wê Se ye, hate cem min got Îbrahîm te xwe te xwe kirî çi halî? Çima xwe te xwe dîntiyê? Ti însanekî însanekî neke te xwe te bavê dîntiyê. Çima te hawa gî din nake? Ez çûm tuwaletê ez giriyam. Ez giriyam û hatim. Min got Îbrahîm dîn tu dînbûnê tu ancak tu karî xwe xelas bike. Berxwedana şexsekî yî. Min jî dej danî qeriya û min berxwedanekî berxwedanekî min berxwe da. Min got gerek ez tişt nabikim. Ji wê çaxê min dest bi dest bi bi jiyana bi jiyana berxwedanê me da. Ev jî berxwedanekî bû lê ev berxwedanekî şexsî bû. Ev hevala min ji min gotin got Îbrahîm vê nav jî bibêje ji bo însanê me tecrube be. Min xwe avêtibû dîntiyê lê min got ez tenê xwe xilas dikim ka Îbrahîm wan tişta neke ser xwe were. Êga hevalê me se navî wî se ye hîn dije ji min got Îbrahîm ser xwe were. Û min dest wî jî qeriya min dest ber ber xwe dana. Belê. Belê mamosta. Çi çîrok hîn di bîra te de mane piştî derbasbûna wê çaxê? Çîrokên ku hîn ji malê te naçin. Hestiyar in gelek û tu bir pir têne bîra te tim heta vê kêlîkê. Belê, noka en tiştêkê tiştêkê ji min tê bîra min gelek tişt e. Lê belê ji cîkî ji bo hevalê me ê wexta lêxistin dixwarin çîk dikirin henek heneka dikirin û tiştekî balkêş bi serê me derbas bû ez ê wê bikin nasîr bêjim. Ozanekî me hebû navê wî Hemîd Hemîdo bû. Însanekî bi nav û deng bû li Qiziltepe her kes wî nas dike. Navê wî Hemîd Keskîncî bû. Îja em di hundirê qowişê de heşê hazir, heşê hazir, em nekarim bînim zimanê xwe, wexta ku ez dibêjim noka canê min têşe, got heşê hazir yek wî rakeve heşê hazir û ê dinê jî wî xerabî bike. Ew jî însanê me navê Hemîd Gezgîncî Ozan bû. Ji leşkera ku ez çawa vê tecawizî hevalê xwe bikim. Hevalê me bi kurmancî got serê xwe li dîwara xin, serê xwe li dîwara xin. Her hevalkê me serê xwe li bingî dîwara xistin. Ji bo vê vê tiştêkî bêşerefî û bêhesiyetî dewletê Tirk bêbext in. Dewletê Tirk bêwijdan in. Ne ê tenê, çar perçê Kurdistanê her yek yekî ji yekê xerabtir e. Dixwestin em qîmet nedin hevdû ku hûn ê tecawizî hevdû bikin. Me serê xwe li dîwara xist. Dizane? Vê cavê rehmetî Hemîdo hat cem min. Got İbrahim gerek em tiştekî bikin. Gerek em tiştekî bikin. Hûn dibê em zane ne. Min deng neda. Lê belê êgir zora me çû piştî ji zindanê derketin şehîd kirin. Bi destê dagirkera hate kuştin. Dibêjin Tirk lê kirin Bi rastî ne Tirk bû, êk bi Tirka kar dikin wî însanî kuştin. Me got em rojekî em azad bin, em ê rûnên, em ê çayekê vexwin. Lê belê ez tu carê ez bi her tiştî bîr dikim, bîra Hemîd Hemîdo ez bîr nakim. Û dengê wî gelekî xweş bû, stran digot, henek dikirin, hevalê me quwetekî mezin didan me, digotin bira dijmin in, em ê ber xwe bidin. Ne em tenê bira, ne qowişa me 21 tenê, ne Kûkçî, ne Partî Demokratê Kurdistanê Tirkî, ne ew. Hemû zîndan wisa bû. Çi bi serê me hatine, bi serê wan aniyê. Lê belê hinekî ji xwe dikin dixwazin bikin propaganda ya rêxistinê, dibê me kiriye û rêxistina Kurda tiştekî nekiriye. Hemû derew e bira. Ez şahidê vê tiştî me û êgê bibêje. Ev derew e, ez soz didim te li hemberî te. Bila derkevin televîzyonê, bela bibêjin tiştê ke ez dibêjim ne rast e, li wûc bi wûc em ê li wan em ê bi wan re biştexilin, em ê çêk bikin. Yekî wan Selîm Çürükkaya ye. Ew jî pirtûk nivîsandiye. Erê, behsa heps û zîndana kiriye, behsa lêdanê kiriye, tiştekî xweş e. Îştevlakê dijmin şermeze kir bike, şexsa şermeze kiriye, rêxistina kurdî şermeze kiriye. Bi vî hawî dîrok nayê nivîsandin. Bi vî hawî şoreşgertî nabe. Û ez bi wî Selîm Çürükkaya eştexilîm. Min got bira, min pirtûka xwe nivîsandiye. Ez naxwazim ez te di hemberî civata te rezîl bikim. Ez te riswa bikim. Ka were pirtûkan min bigire bixwîne û bibêje udra xwe ji Kurd û ji Kurdistanê bixwaze. Çunkî te tiştê ne rast li pirtûka xwe nivîsandiye. Min got ev ê, ev ê, ev ê, ev ê, ev ê. Neguherand. Min got vê çaxê di pirtûka xwe de jî ez qala te bikim û ez bira te bizanibe ev mêranî ye. Mêranî ev li wicê hevdû me re biştexile, ne li paş hevdû. Ez pê ştexilîm. Pênc neqla, şeş neqla bi hev ştexilîm bi a min nekir. Û piştî şeş meh salekê derbas pirtûkan min derket bi salekî uzrê xwe ji Kurd ji Kurdistanê xwest. Ez vî pîroz dikim. Lê belê gerek derheqê vê pirtûkê bi kinasî binivîsîne. Tiştê ke pirtûka dê Selîm Çürükkaya nivîsandî gerek dibêje xeletiya wî pir e. Û ez dîst wî pîroz dikim ji ber ku ji Kurd û ji Kurdistanê bi sala rêxistin dixwestin bê uzra xwe ji gel bixwazin neda. Lê piştî pirtûka min derket û pê ve ez nabêjim pirtûka min tesîra wê çêbû. Pirtûka min jî tesîra wê çêbû û rêxistina Kurdî jî gelekî çûn ser Selîm Çûrikqeya di berî şeş meha li yekî xistibûn li Fransa li yekî xistibûn programekî çêkiribû Selîm Çûrikqeya Xanî TV got ez rê ez uzrê xwe ji Kurd û ji Kurdistanê ez dixwazim ev xelas. Boyî min Selîm Çûrikqeya noka wek dostê min e, wek hevalê min e, wek hevalê me ê zîndanê ye. Û her zîndanekî însanekî zîndanê Amedê re ketibe, li hevalê xwe kur nekiribe, însanê ber xwe dane, wana tacê serê me ne. Û ê ki şehîd jî, ê şehîd jî wana roniya çavê me ne. Ew şehîd ne şehîdê Apo ne. Ew şehîd ne şehîdê rêxistinê ye, rêxistinê Kurda ye. Ez bi vî havî li mesele dinerim. Û bela kes nebêje şehîdê PKK'ê ne. Ew bi qurbana bi qurbana wan şehîda bin ê kesê ke serê çiya derketin xwe feda kirin ji bo Kurd û Kurdistanê. 35,000 însan şehîd bû. Bersîfa 35,000 şehîd ya serxwebûn bû ya jî federalî bû. Mixabil çel saliya serê çiya bi rastî te mirandin. Ez vêna dêşim lê belê wê heps û zîndan wê dîst jê bibe. Ez hêvî û rica dikim rêxistina Kurda bibin yek. Quweta we hindik e. Dest ji mezinbûna xwe biqere. Em nikarin di nava rêxistinekê cî kar bikim. Ez dixwazim nava rêxistinekê kar bikim ji bo Kurd û Kurdistanê. Ez ditirsim. Çima ez ditirsim? Sibna dusib wê eynî tişt derkeve. Ez dibêjim pênc şeş heb rêxistina Kurd in nêzîkî hev in. Werin ba hevdu. Bibin yek. Em ê karibin dijmin em ê em ê karibin bi wan firsedekî bi ketî destê Kurda ji bo Rojava, Başûr, Bakur, Rojhilat. Firsedekî mezin ketî destê Kurda. Hek vê firsedê ku hûn birevînin çiqa Abdullah Ocalan îxanet kiribe rêxistina Kurda jî dikeve weke wê wê îxanetê. Bila kes nebêje Abdullah Ocalan tenê kir vî tiştî. Wexta ku hûn nebin yek, hûn vê projeya ku Lozanê dituwa xera nekin, hûn jî sûcdar in. Bila nebêje em ne sûcdar in. Bere kes nabêje Apo. Bere nebêje Apo wisa kirî, wisa kirî, wisa kirî. Na. Tamam wî kiriye, te çi kiriye? Çima hûn nayên ba hevdu? Çima? Ev em dilê me ser vê dêşe. Û gelek însanê me vê tiştî difikire. Em rica û hêvî dikin rêxistina Kurda. Gelek însanê nêzîkî hûn hev in. Hûn çima nayên ba hevdu? Çi ye? Sebeb çi ye? Em ditirsin. Em herin em herin cem Partiyê Welatparêzê Kurdistan. Erê paqijin, neketî gemariyê. Partiya Sosyalîstê Kurdistan tikeve êdinê çend rêxistin, 5-6 rêxistinê Kurdan heye. Ya xêr e. Hûn çima nabin yek? Çima? Menfaeta we heye. Hûn ji bo qoltuxa xwe dikin, ji bo seroktiya xwe dikin. Hûn însana dieciqînin. Hûn ê bibin sûcdar. Çawa li zindana Amedê em bûn yek, em azad bûn. Wexta em bûn yek, 1983 de hemû rêxistin her tişt avêt hêlekî, me got em ê berxwedanekî çê bikin. Me zindana Amedê Kurd qezenc kir. Dewletê Tirka şermeze bû di neqebêna dunyayê de û em karin noka jî şermeze bikin. Rêxistina Kurda ser xwe werin. Leş mezinatiyê biqerin. Ji me re tiştê pêwîst ev e bibin yek. Em vê dixwazin. Kerem ke. Kek Fesîh Dogan te dişopîne lê hin dixwaze tu hin behsa hin hin çîrokan bikî weke çîroka Xêt û bi kî? Xêt û bi kî çi ye kî ye ev gelo ev mamoste? Dibe gelek tişt hene. Ya Yani pirtûkê xwe da neaniye ziman. Ya tu carek dervayê wê dervayê pirtûkê de axivî lê te pirtûkê da dananiye. Ji ber çi gelo? Min gelek tiştekî nenivîsandî ji ber çi ji bo kes nebêje pesna xwe dibe. Ez li borînê ji hevalê xwe dixwazim ji Fesîh Dogan re, ew mala hezar carî ava bi însanekî welatparêz e, wana însanekî dilsoz e. Tiştna dixwaze bibêjim di pirtûkê de heye, noka ez bibêjim wê wê însan gelekî wê xelet fehm bê fehmkirin, wê bêje ev pesna xwe dike. Lê belê li hinek tişt min got, hinek tiştî li pirtûkê me çêkiriye û noka em ser projekê mezin dikin bi wexta ku em alîkariyekî mezin bi hev dikin. Ez bi ji bo vê pirtûka Zîndana Amedê Kewok jêna xwe derbas bû ez dixwazim bikim filîm. Ez min serê xwe jî êşandî ez ê bikim gihek wexta ku emrê min têr bike ez ê bikim. Hinek însanê me şewqa me dişkenînin. Dibêje ya ev ya îşê rezî rejîsora ye îşane însaneke jê sînema fehm dikin ya tu însanekî pirte pirtûk nivîsandiye ev ne karê te na bira. Bi wexta ge merek bixwaze merekane tişt nabike. Erê tê çîka xwe çê bike tiştê xwe tê hazir bike tê bide rejîsor rejîsora rejîsor wê ser wê bisekine wê karibe tişt na derdixîne. Hinek hevalê me şewqa me dişkenînin. Dibêjin Min pirtûk nivîsand, hinek ez ya hewcê nake çima te nivîsand? Û wexta ke min pirtûk nivîsand got em ê her bi her hawî em ê bi te re bin. Û wexta ke pirtûk qediya pê ve enê ew gotin tu carî mere hinka bawer nebe. Bi xwe bawer be. Tu tiştekî bike tê bi xwe bawer be. Ne bi dora xwe, ne bi şexsa. Ez ê bi xwe, bi quweta xwe Ez ki nemrim, hek emrê min têr bibe, ez ê vê tiştî bikim. Ê însanê kesekî jî bikenin, karin bibêjin ya weka ji berê wexta min dikete nava siyasetê, ji me re digotin ya tu mîletwekîlî yî, tu ji ra doza Kurdistanê bike, tu tu însanekî mezin e, tu wisa tê Kurdistanê xelas bike. Noka însanê me gi ji xwe re dibê em rêxistin in ha, bi sala bi sala di nav rêxistinê kar dikin, Ji te re dibêjin şewqa te dişkenîn dibêje ya tu însanekî ne rejîsor e. Tu nikarî van tiştana bikî. Lê belê ez soz didim. Hek ez nemirim ez ê vê projeya xwe bikim. Ez nabêjim ez rejîsor im. Ez ê materyal hazir bikim. Ez ê bidim rejîsora wî wana wê serrast bike. Nayê wê manê kesekî nizane. Her kurdekî ew her her kurdekî her însanekî welatparêz bi zanebûn ê ke ketî nava doza Kurdistanê mihamî ye. Ê ket ê ketî ê kiçîk bûyê pîskolog pîskolog. Ji pîskologa pirtir hevalê me ê zîndanê derketine ji pîskologa meztir in û kanin tiştê pirî mezin jî bikin. Lê belê xwe ber nade kes. Dibêje ya bila hinekî di min bike. Tu nikare tu neke kes nake. Ev bar ketî û min. Ez ê vê jî bikim. Kî henekê xwe bike bila bike, kî bibêje ya tu ne rejîsor e bila bifikire, lê belê ez ê vê tiştî bikim û ez ê ji we jî weka tu însanekî gelekî pirtûkê te heye û tu însanekî bi qedr û bi qîmeta te ye, em ê bi hev re tekilî dînin, em ê vê tiştî bi hev re alîkar bin. Û gelek însan jî ji min re gotine em ê alîkarê te bikin û em ê vê tiştî di zîndana Amedê tiştêkî çêbû min tiştekî hazir kiriye. Weka filîmekî em ê bigihîjin însanê me ser zîndana Amedê. Tiştê hemû rastî ye û tiştê bi serê me bi rastî derbas bûye. Tiştê girîng jî ji te re bibêjim ew behsa çi dike zanim kek Çîkê. Wexta ki ceze da me ji me re gotin ez ceza didin we. Me di mahkemê em derketin. Weka mana wê ev e. Me got hûn nikarin me mehkeme bike. Ê ki mehkeme bike gel e. Li ber hemberê gelê xwe me sûc nekiriye, hûn sûcdar in, hûn ser erdê me, bin erdê me talan kirî, bi sedsala we talan kirî. Rojekê were em ê ala Kurdistanê derxînin em ê mehkeme bikin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Hûn nikarin me mehkeme bikin. Ji ber vî havî şeş meh û 17 roj ji bo ke el derketim li hemberî leşkera Tirka min wan şermeze kir, ceza da min. Dekarek. Belê. Mamosta tu dibêjî ev ezmûna zîndanên girtina te di diya li zîndanê Amedê. Belê. Çi çi dabû te di warê kesayeta te weke Îbrahîm Guruz? Yanî em zanin zîndankirin kuştin e, kuştinê hundirê mirov e, tiştekî tarî ye, coreyên mirinê mirov dibîne tê de, lê dibêje carne gotinek heye dibêje Dibe kevirê yan zinarê ku te nekuje jî te te xurtir dike. Belê. Gelo zîndanbûn wek ezmûn çi dabû kesayeta te? Noka bira, wexta mere bi bîr û bawerî têkeve têkeve nava nava şerê şerê de, me vê dizane. Kuştin heye, heps heye, zîndan heye. Ne ji bo min tenê. Ez noka behsa xwe tenê bikim, ez heqaretî li hevalê xwe dikim. Hevalê me giş tevdekê ê ketibû zîndanê, doza Kurd û Kurdistanê kiribûn. Zanîbû, zanîbû wê heps were, kuştin heye, lêdan heye, zulm heye, zor heye. Me vê zanîbû. Ji bîr û baweriya me ji ber ku bav û kalê me ketibû zîndana, berxwedane û bi di Kurdistana Başûr 14 sal bi pêşmerge bi qeyd lingî wî qeyd kiribûn, êşê mezin kişandibû, ew êşê gi me dîtibû li ber wê pêşmergeyê qehreman ne tiştek e. Me got em quwet em ji wana distînin. Em quwet ji derbasiya xwe dibe pêvekî heye. Divê derbasî ji bo pêşerojê ronayî. Vana me ronayî kiribûn. Qadî Muhemed, Şêx Seîd, Seyîd Riza û gelek însanê me kesî Leyla Zana, Leyla Qasim û gelek însanê zîndaniyê me vana di zîndanê ber xwe dabûn. Me vana nimûne kir, me me zanîbû. Ez tiştekî bibêjim ne ser xwe. Gelek hevalê me 20 sal raketine, 15 sal raketine. Ji bo çi raketin? Karibû du deqa de azad bibin. Wê bigota em poşman in, Kurd tune, Kurdistan tune ye. Ev bersîva ber bersîva te ye. Yanê me xwe feda kir, ne ez tenê. Gelek 2500 însan xwe feda kir. Got em em soz didin em em ê dijmin di mehkema wan mehkeme bikin. Dijmin di mehkema wan me mehkeme kir. Li zîndana Amedê me şehîd dayê. Şehîd taca serê me ne. Ber ê însanekî ber xwe dan wana jî ronayê çavê me ne. Lê belê zîndanê Amedê me qezenc kiriye. Dewletê dakir kir, wan dakir. Bi tankê xwe, bi topê xwe, bi her psîkolojî xwe nikarîbû Ew xortê ciwan bibêje Kurd tune Kurdistan tune ye. Ev ji wan bû hesret bû ji wan re. Erê. Belê. Têkiliyên zîndaniyan bi hevdu re çawa bûn? Erê. Ew gelekî girîng bû. Bira. Girtî ji ji kîjan rêxistinî bûn? Ma ew nakokî carne dibûn lê êş û azarî we hemiyan dikir yek. Bine birayê delal. Di destpêkê de Ji ber ke her rêxistinekî ji hevdû însan kuştibûn, zane, ji hevdû însan birîndar kiribû, tiştê xerabî di nava rêxistina Kurda çêbûbû. Belê. Ne hemû rêxistin ketî nav gemarek, rêxistinekî tenê ketibû nava gemariyê û noka kişf bû. Zane? Vana di zîndana Amedê dixwestin zîndan ji me re bike ji me re bike ji me re bike cehennem. Ji devla ki rêxistina Kurda di nav xwe de bibêjin yek, rêxistina Kurda em ê bibin zîndana Amedê bibin em ê bibin yek. Di do em ê şerê hev şerê neqebêna hevdû em ê rawestînin. Di do sisê em ê fikra hevdû rêxistin biçûk be, mezin be, zêde şexsê wan tune be, gerek em vana ji ortê rakin, her kes di riya demokratîzmê fikra xwe li derheqê zîndana bibêje. Ev tune bû. Bêhiqûqî hebû. Bêhiqûqî hebû, ji ber ku vê bêhiqûqî çêbû, dewlet nerî em ketine ketine nava hevdû. Ê ev ji min firsetekî mezin e ji bo dewletê. Ê gotan madem kî vana vana bi hev bi hev ketine em ê jî em ê jî wana xelas bikin. Yanî em dî sûcdar in. Rêxistina Kurda dî sûcdar in. Ama rêxtê bibêje en tiştêk mezin sûcdar kî tu ji min bibêje pkk ye. Pkk sûcekî mezin kir. Lê belê rêxistinê Kurda êdinê jî gerek bigotane ya tamam pkk nayê vê tiştî na ka em ê bi xwe ji xeynî pkk em ê tişt nabikin. Ew jî nehat kirin. Mixabin nehat kirin. Heya ku dijmin pêl me kir, heya ku dijmin lê nerî ki em bê quwet man, em nikarîbûn tişt nabikin. Îja milet îja pê hesiya goya em çi dikin. Îja tiştê xweşik wexta ku em me xistin nav hevdu tedî rêxistina kok bû rizgarî bû ala rizgarî bû dedeqe de van rêxistin wa ka baha hevdu Esad Yoktay Yildiran got ez ê vana têxim ba hevdu wê vana şerê hevdu bikin. Bi rastî wexta ku em hatin ba hevdu yekî Partî Demokratê Kurdistana Bakur lêxistinekî bixwara yekî yekî em bêjin kî rizgarî çû destê wî xwîn digeran. Yekî PKK lî lêxistin dixwar, yekî yekî Partî Demokratê Kurdistanê kok kok radibû wî digirt destê wî çîk dikir, xwîn digerand. Yanê bawerîkî çêbû bi wê baweriyê rêxistin bi hev re tekilî danî û me di 1983 de di roja mirinê de yekî gelek hevalê me ketibûn Ez jî tê de bûm, yekî wan ez bûm. Em ketin rojeya mirinê. Nêzîka sed heb însan ketin rojeya mirinê û me em ser ketin. Ema nayê vê manê ê kesê ketine rojeya mirinê bi quweta wan em ketine me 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 em serfirazî bûyî. Naxêr. Hevalê me ê di hundirê qowişê de bû, ê di zindanê karî bû leşker têkeve hundir Bi jopa însana lêxe û însana bikuje. Kî were çêbû. Bi dara însanê ke ke Necmetîn Büyükkaya hate kuştin û gelek însanên hevalê me hatin avatin hatine kuştin. Yanê ê heps û heps û zîndan ê ke tevayiyê wan berxwedana gişa em azad bûn. Ne bi rêxistinekî tenê. Bi 2500 xort xortê xortê hêja xwe feda kirin û em serketin. Ez karim vê nabêjim. Belê, piştî ku te tu ji zîndanê derketî. Belê. Çawa jiyana xwe li gel civakê bihoran, herwiha têkiliyê te bi nivîsandinê, herwiha gelo rêxistinên te, rêxistina te PDK a Bakur ji te xwedî derket, nêziktiya wê ji te re çawa bû? Tu karî ji me re behsa vê Bira, ez tiştekî bêjim. Hevalê me di destpêkê de alîkarî bi me dikirin. Û ji xeynî vê jî yanê heqê hevalê xwe tu bixwe ev ne însanetî ye. Hevalê me jî alîkarî dikirin. Welatparêza jî alîkar dikirin. Diçûn cem ca min, mîsal ez bêjim yanê ne mîsal ez bêjim cem ca me Ca ca hevalkî û em bibêjin da çêtir e ne ca min. Ser dayika me bira bavê wan tekilî datanî digo wişte sed sed mesela perê noka we wişte sed sed ewro here. Cem kurê xwe hela bibîne çi heyî çi tune yî jiyana xwe te çawa derbas dibe alîkarî dikirin. Piştî ez zîndanê derketim hevalê me belkî bi îmkana xwe alîkarî bi min kir navê wî Selîm Murad e mala wî 1000 carî ava be got bira ez pere ji te re dişînim ez nizanim perê ewî şandiye an rêxistin şandiye ez wê nizanim belkî bi şexsî xwe nişand got bira ez 400 400 euro 400 euro nizanim çi qal bû perê wê ez ji te re dişînim jiyana xwe berdewam bike û piştî wê em çûn cem rêxistina xwe Me got ez dixwazim ez amade mim ez kar û barê siyasî bikim. Nexweşiyê min hebû, min nexweşiyê xwe ji hevalê xwe re negotibû. Zanin. Piştî wê wexta gava ke derketina Ewropa, wexta ke nexweşiya xwe min şinkar got, îja got tu pêwîst gerek derkevî here tu emeliyat bibe. Tenê hevalkî tenê zane û êdin kesekî din êdin nizanîbû. Alîkarî bi mir kirin. Û piştî ji hepsê derketim tiştekî xerîb balkêşekê bû. Qiziltepe kurmancî bêje girê sor ê dinê jêr dibêje qosar bi sê navê wan heye û dewlet jî kirî Qiziltepe. Min Qiziltepe krokiya wê min karîbû çê bikiraya. Krokî ji bo bizanibû xarîta wê kîjan mehele li ku ye kî li kî derê ye min wê gişt tevdekê min zanîbû. Di serê min de bû. Min got ez ê herim malê û ez ê mala xwe derxînim. Min pirtûk nivîsandî bi kinasî ez ê bêjim. Ez di mala xwe nas nakim. 15 carî ez çûm û ez vegeriyam, ez tê ber mala xwe, ez têm nuqtakê her cî hatî guherandin. Min peyda nekir. Min pirtûkê nivîsandî. Ez li derve bûm jinê kurd min dît got kurê min ka were tu xort were têkeve hundir. Dibê esker dengê dengê çika tê dengê panzera tê guhê wan ew zanin ez nizanim. Got kurê min noka wê te bê te wê te bibînin tu xort wê te bikişînin wê te wê te tixim têxim bi çav ka were têkeve hundir. Ez nas nakim jinik ez nas nakim. Ti çir nabî wê ciran ciranê me ye. Û gelekî jî ew û cam wek xwişka hev dibûne. Ku were têke hundir. Mamosta tu te temen çend salî bûyî tu ketî zindanê û temen çend salî tu derketî? 19 salî ez ketime zindanê, ez 36 salî ez ez derketim derve. 36. Belê. 15 sal, 6 meh û 17 roj. Belê. Îja ez hatim ciranê min ji min got, got xêr e tu ne ji bîrê xorto. Rastî bibêje tu li kê digere ez ê alîkarî te re bikim. Îja ê ber zindanê Kurdê Rojava, Başûr û Bakur, Rojhilat em bi Kurdî de axivîn. Kurdiyê me paqij e ne weka Qiziltepe te dî Qiziltepe çawa diştexilin te dî normal e tev li hev dikin. Dibê tu neş tu neş ji Qiziltepeyê. Zimanê te ne zimanê Qiziltepeliyayê. Ya tu ji Başûrê ya tu ji Rojavayê ya ji Rojhilat in. Tu li kê digere ji me re bibêje em ê alîkarî bikin. Wele min got li malekî digerim. Got kî ya malê? Got mala Şemsa digerim. Yanî behsa ca xwe dikim. Wexta min were digot te dî her hevalkî me mala wan di bin çav de bû. Got tu çi kê? Tu çi kê Şemsa? Tu kî yî? Tu nebêje ez ez te nabim. Ez wê nas nakim. Ya min got ez ji hepsê derketime ez ez hevalê hevalê Îbrahîm im. Ez nav xwe naskirin nadim. Ez ê herim bi pê re biştexilim. Ê got tamam tu kî ji min re bibêje? Min got ya Îbrahîm Goroz ez im. Ez kurê wî me. Ez navê min Îbrahîm e. Got tu yê Îbrahîm? Min hemêz kir. Min bir mala mala cem came. Erê. Were çi? Ew dem çawa bû bo te? Dem wextê te cara yekê diya xwe dît piştî ew qas sal. Belê. Me re behsa wê ez zanim tu tê Min pirtûkê nivîsandî erê min pirtûkê nivîsandî ez ê bi kinasî bêjim. Ciha me nexweşa wê ê dil hebû û şekir jî pê re hebû. Ji nişka min negot ez Îbrahîm im. Bi çend sala nehatibû cem min û çavê wî baş nedidît, şekir li çavê wî xistibû. Însana ferq nedikir. Ez çûm wek hevalekê çûm. Ne wek wek Îbrahîmê çûm. Min got ji nişka bibêjim ez Îbrahîm im cam wê qelp wê wê ji krîzê bimire wê bêje ji hepsê derket ca wê mir. Min jî xwe bi hawakê din nas kirin da. Min got ez zîndanê derketime ez cem Îbrahîm hatime ez hevalê Îbrahîm im ez dixwazim destê te maçê bikim û ez dixwazim ji te re bibêjim Îbrahîm çawa ye. Got kurê me ma tu çi te te zû de te xwarinê xwarina germ nexwariye here cem ça xwe here cem birayê xwe bila ew te bibînin û dûr tu bihate cem min kurê me. Got wexta kurê min bihate cem min ez ê ewil min ê himêz bikiraya got min ê xwarina germ bidaya min ê min ê hesreta xwe derbas bikiraya. Ka kurê min te here cem ça xwe û rojekî din were cem min. Min nas nakir. Can min nas nekir. Îja ew ê ciranê me ki min dibin malê giriya. Lê nerîkî ev ê bêje ewa kurê te ye min xwe bisekine. Nebêje Noka tiştekî bê serê wê wê ku bê bavê ji rûyê wî hatî kuştin ca wî jî ser kir. Min got tamam nebêje. Min nerî xwişka min hat. Xwişka min hat dika bigo abê bi hemêz bikire. Min got bisekine. Hêdî hêdî. Gerek ca min bizanibe em çi dikin. Tu di cûnka pêş tê dimê ca xwe bikuşim. Min îşaret daye, kuşka min xwe zaneyê, min destê xwe kir. Sekinî. Ê got kurê min ka me ko got min yeprex çêkirî ji do. Ti jî wek kurê min e. Bira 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 qîza min ji te re germ bike, wê bixwe û dawiyê here mala mala bavê xwe, here mala cem ca xwe, cem bavê xwe. Xwarin da me, piştî xwarin da min pê ve hêdî hêdî min got, min got yadê ez dixwazim destê te maçî bikim. Şûna Îbrahîm. Saetekî din tê bêjê pênc deqe din nîv saet din wê were ber derî. Tu vê baş bizanibe. Ama gerek tu neêşî. Wê got xwezî ka kurê me ew roja ez bî tama hema ew roja ez bimirama. Ca min giriya, xwişka min giriya, ciranê min giriya. Ê min jî bibore Hevalê min li ber me ê ber yanî bi hevalê me ê lêdan didan ez negiriyam. Çunkî hêsra çavê me zuha çîk bûbû, zuha bûye. Ez nizanim çawa çêbû, ew giriya, ca min giriya, ez jî giriyam. Min got yadê ez Îbrahîm Dorez im, ez dixwazim destê te maçê bikim. Û min himêz kir. Ez di demekê kin wir mam û piştî wê ez çûm cem rêxistina xwe. Min got ez di xizmeta we de me. Hûn çi bixwazin ez hazir im. Heya ku bihîstin ez nexweşekî giran im ya mirinê me, gotiye gerek tu derkevî derve, tu gerek tedawî bibi. Em bûn koçber. Em hatin Almanya. Çiroka me wisa ye. Em wer Belê mamosta. Weke berçavê te weke ku tiştekî dihû çêbibe. Na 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 tiştekî tune. Na na. Tu nabêjî demek dirêj lê bihoran ev bû çend sal ev dem çû lê weke weke tê zanîn ku Mirovê zîndan dîtiye zehmet e ku ji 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 şopên zîndanê rizgar bibe piştî wê zîndanê, piştî wê demê. Belê. Nêzikbûna hêzên siyasî ji we re piştî hûn ji zîndanê derketin çawa bû gelo? Bi rastî gelekî rêxistinên Kurda hebûn ji xeynî rêxistina Partiya Demokratê Kurdistanê ya ya Bakur ê Kuk Ji xeynî wan rêxistin ji ber ku ê li zîndanê ê kesê ki ber xwe didan gelek alîkarî kirin. Gelekî. Rêxistin tu carî ferq nekirine. Giş tevdekê digotin were ser serê ser serê me ser çavê jê te ev mal mala te yê. Û her kes alîkarî min kirin wexta ji zîndanê derketin. Ferqa rêxistinê nedikirin bi vî havî. Ji xeynî rêxistinekê tenê. Ji xwe min wê gotiye ê dinê rêxistina hemû ê Kurda bi rastî wezîfa xwe pêk anî. Û li mala wan jî raketim. Belê. Dibêjin ev dem dema xebata siyasî ye ne ya leşkerî ye. Belê. Heta çi radeyê îro Tirkiye ji bo çareserkirina pirsa Kurd û demokratiyê re amade ye? Baweriya te bi qonaxa niha ve heye gelo? Noka gela ev tiştî bibêjim, ev ya bi dil bi dil can ez dibêjim. Firsetekî mezin. Di navbeyna welata ketî destê Kurda. Ji bo Başûr, Başûr zan ji bo Bakur, Rojava, Rojhilat. Firsedekî mezin ya dinyayê ketî destê wan. Û dinya gişt tevdekê dibêjin Kurd gerek ciyê cîkî wan hebe. Xwediyê dewlet bin an federalî be, konfederalî be çi be avana Kurd gerek mavê xwe bistînin. Mixabil dewletê din ji mer tişta dixwaze, em ji xwe re tişkî naxwazin. Bi sala rêxistin însana xwe însan şehîd ketine, me zanîbû çi rengê wan çi bû, noka ji bo Kurdistana tişkî naxwazin. Gerek ev ev firsedekî mezin ketî destê Kurda, çawa Kurd kanibin bi Tirka tekilî dînin. Ne bi hawêge here riya demokrasî demokrasiyê. Demokrasî ji bo Kurdan ne çare ye. Em Tirk û bira ji bo em bibin yek. Em bibin ji xwe re birayê ne ne. Li barek ji bo biratî çi lazim e? Wexta ku heqê te em li malekê dibin. Em wek Kurdistan em Tirkî em bixin wek malekê. Tê bibêje evaya ev malek e, ji bo ku ez û birayê xwe em bibin yek wê çi lazim bibe? Ez dibêjim çi navê te çi ye birê min? Navê te navê Kurdo ye. Bira navê min jî Kurdo be. Wê çaxê em em ê em ê karibin ji bo bira bêjin. Îro êrîşî êrîşî Rojava êrîşî Rojava dikin, însana însanê me dikujin, dixin hepsa, dixin zîndana, ji me re Kurdistan ji me re kirine cehenem. Em û Tirka em nikarin bibin bira. Birayê gel heye tiştekî rast e, lê belê em nikarin bibin bira. Ji bo ke em bibin bira mafê me û mafê Tirka ger wexta ku were bibe Em bibin bira. Wexta ku mafê me û mafê wan ne yek bin, ew biratî ji min ne lazim e. Ew înkarkirina min e. Ez nikarim xwe bi ziman bînim. Ez nikarim ez nikarim neqebêna welatê xwe bi ala xwe bi ala xwe bi ala xwe dalqînim. Ez nikarim xwe bikim milet. Ez nikarim tiştekî bikim. Ez ê çawa bibim biraya? Ji bo ku ez bira bim, bila ala ala min bibîne, qebûl bike, Kurd û Kurdistaniya min qebûl bike, ez ê biçim ez bira. Na na nikarim bira. Û ev ev firsetekî ketî destê me, ev firset gerek bê xebitandin. Ev bê çawa çê bibe? Bi serê xwe Partiyê Welatparêzê Kurdistan bibêje welahî tam ez wisa dixwazim ez dixwazim. Ez ê teklîf Tirka deynim. Beseke bibêje ez ê wisa teklîf deynim û ê dinê wisa bike. Em ne çareser e. Avaya bi Kurda dilîzin. Lîstika Kurda heye bi Kurda dilîzin. Heger wexta niyetekî pak bin bila bêjin werin. Were bira em em ewqas in. Wexta em bibin ewqas em ewqas mezin bibin. Lê belê her kes çika xwe difikire. Rêxistina xwe difikire. Na. Rêxistin bavêjin. Doza Kurd û Kurdistanê bikin. Firsetekî mezin e. Hûn vê firsetê birevînin, ez karim vêna nav ser navê xwe ez bibêjim, kî min şermezezek bira bikin. Wê çawa îro pkk ketî îxanetê, ev însan jî weka wan sûcdar in. Ge heger nebin yek. Ez karim vêna bibêjim. Belê mamosta em gihan dawiya vê hevpeyvînê. Spasiya germ ji bo tevlîbûna te. Herwiha em temendirêjî û saxlemiyê ji te re dixwazin. Ez jî spasiya we dikim. Berî wî bi heftakê min bihîst Abdullah Ocalan ji birêz Mesûd Berzanî xeber şandiye gotiye em dixwazin tu rêberiyek ji me re bike. Bi rastî kek Mesûd Berzanî însanekî bi hurmet e, însanekî bi qîmet e. Lê belê pkk Bi wê eqlê xwe bi çûçik a Ocalan bi eqlê xwe yê bi çûçik dixwaze çawa ke ew ketî nava îxanetê dixwaze birêz Mesûd Berzanî jî weka dibêje ke ez ê bela ew jî têkeve navê navê lîstikê bela navê navê wî jî bi gemarî derkeve. Lê belê Rojawa. Birêz Mele Mustafa Berzanî xwediyê dewletekî yî, zanene rêxistinekî ez bawer dikim birêz Mesûd Mesûd Berzanî ev lîstika ku ew dike nebî şirîk. Ez bi hurmet birêz bi malbata şehîda û birêz Kek Mistefa Mesûd Berzanî silav û rêzê xwe jê dişînim. Û sipasiya we dikim. Ez sipasiya te dikim kek kek rehber bi rastî te gelekî te gelekî xizmet te xizmet kirî û gelekî pirtûk mirtûkê te derketî ez te pîroz dikim. Ez bawer im bi vî havî hûn ê pêş pêşketinekî pir mezin wê bikin. Em ê hevdûr alîkar bin bi her havî em ê alîkar bin. Sipasiya we dikim û û gelek spas eger kêmasiya min çi bû bibore. Ez jî spasiya te dikim û spasiya erêkirina te ji bo vê hevpeyvînê dikim. Temaşevanên hêja em gihan dawiya vê hevpeyvînê heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş. Şev baş.